Projeyek kardariyê bi navê Derokê Bexdayê li cadeyeka nêzîk xaniyê sêwiyan yê berê li Bexdayê rojane li pêş bikiran tê vekirin. Proje ji jimareka xwaringehên ser pê û kardariyên piçûk pêk tê. Armanca projeyê afirandina derfetên kar e ji bo gelek xortên derçûyên malên sêwiyan ta ku debara jiyana xwe bikin û li benda derfetên karên hikûmetê yan mûçeyên çavdêriya civakî nemînin. Weqfa Mala Iraqê saziyeka ne hikûmetî ku maleka sêwiyan jî bi rê ve dibe, li 2004 ê hat damezrandin. Wê ev projeya dest pê kiriye. Niha 53 xort di 14 kioskên xwarinên ser pê û kardariyên diyên piçûk de kar dikin. Helbet vî karî xewna min kire rastî. Ev e 12 sal in babo Haşim min xwedî dike. Xewna min ya mezin ew bû ez kar bikim û debara jiyana xwe bikim û bikarim alîkariya babo Haşim û birayên xwe bikim. Ev proje ne bi tenê delîve ye ku ev xortên di malên sêwiyan de mezin bûne û hatine perwerdekirin bikaribin li ser pêyên xwe rawestin lê dîsan heta ew qenciya malên sêwiyan jî vegerînin. Ez zarok bûm dema ez sala 2006an ketim mala Hîşam El Zehebî ya sêwiyan. Min navê xwe nedizanî, min dibistan nedîtibû, niha ez xwendekarê zanîngehê me, sala duwê beşê endizyariyê. Dahatê projeyê Derokê Bexdayê ji wan kesan re ye tê de kar dikin û bi rê ve dibin. Bi tenê 10 ji sedê ji bo alîkarî û perwerdeya keçên sêwî ye. Ev mirovên gelek hêja ne, ez dibînim ew serkeftî ne, piştî hemû şertên dijwar ên jiyanê ew li ber xwe didin û hez jiyanê dikin. Îro tu gelek kesan dibînî ew zehmetiye nedîtîne lê tembel in û kar nakin. Ez serê xwe ji van xortan re diçemînim. Hîşam Zehebî kêfxweş e dema vê heza jiyanê li cem van xortan dibîne û ka çawa ew zarokên bê dê û bab dikarin kar bikin û alîkariya sêwiyan û hejaran bikin.